Bismillahirrahmanirrahim. Tu guhdêr nutq û beyana fesîh, ji bo ferd û eyna ne merdê melîh. Ku îman û îslam û sewm û selat, li ser malê dara ne hec û zekat. Li ser te ji ferda ne ey nûrî can, bizane tu erkan û şertê diwan. Heçî hukmê şer'ê tu muhtac dibî, ji bo zanîna wê tu munqat dibî. Tu îmanê baweriya dil bizan, mutî'bûne îslam bi zahir bizan. Welakin qe yek bê yekî nabitin, misilmanî bê her duwan nabitin. Tu me'nayê şehdê ku bawer bikey, teleffuz eker qadirê pê bikey. Ji kufrê tu bêşik xwe xaric dikey, welê eslê dînê tu hasil dikey. Wekî ku digel wî emel jî bikey, tu îman û îslamê kamil dikey. Meanî ji bo wî ev in guh bidey, tu mebûdê bilheq tune ji bil Xwedê.